Rojekî kerek di daristanê de ji xwe re digere, rastî postê şêrekî tê. Şêrekî mirî postê wî li wê derê maye û ev kerê ha gava çav bi wî postî ket. Ji xwe re fikirî got madem di vê daristana ha de ez ji temamê heywana ditirsim bila ku ez kerim ez ê bikevim lîbasê vî şêrê ha wî çav bi min bikeve wê ji min bitirse wê bêjin şêr e û wê birevin. Ev fikir jê re çêbû kêfa wî zehf hat. Hema ew postê wî şêrî hilda ser xwe. Û serê xwe bilind kir, meşa xwe degîj kir û hêdî hêdî ji xwe re di nava daristanê de digeriya. Kî çav dida vî kerê ha, digotin şêr e jê direviyan. Çiqas ajalê di wê daristanê de hebûn, çav bi vî kerê ha diketin, digotin şêr e û jê ditirsiyan û direviyan. Ker ji xwe re bi roja di nav postê vî şêrî de, Jiyanekî xweş ji xwe re berdewam dike. Bi wî postê şêr berê xwe da nav gundekî, dema ket nava gund çiqas zar û zêşa çav da wî kerî jê reviyan û jê tirsiyan bû bara bara wan her yekê bi cîkî va reviya got şêr ketiye nava gund kî bibînî wê bixwe. Dan ber qêra got birevin û canê xwe xilas kin. Dema kerê wisa dît ku jê direvin, got wela ez ê dengekî wisa bilind derênim ji bona bêtir ji min bitirsin. Hat nava sûkê û bi dengekî bilind çûna dengê şêra derînê ziriya. Bû zirêna kerê êdî evê ku direviyan li ser pehniya lingê xwe zivirîn û berê xwe danê. Gotin heyra ev dengê şêra ne ev e, ev zirêna kerê ye. Xwedê hewalek di vî de heye. Berê xwe danê dîtin ku wa post e, postê şêrekî û avêtiye ser milê xwe dihat dîtin ku ne şêrê ji dil e. Dest avêtin çifta û li pey vî kerê a ketin. Ker ji wan reviya û evan berda pey vî kerî bi dara lê xistin lingê wî şikandin ker li erdê bû rot û ma. Ku demek radbî xwe dixî bin vî postê şêra û tu radbî mezinatiyê bi ser serê min radikî. Wisa lê xistin, wisa lê xistin, wî ji halekî deranî xistin 100 halê din. Ha go vêga tu şêrî. Ha vêga tu şêrî de vêca bizire. Rovîkî di wir de derbas bû çav da kerê ku wisa li erdê dirêjkiriye ku dêmek carna cilê delal û spehî, cilê delal û spehî ehmeqiya hineka vedişêrê. Lê gava ew cil û lîbasê spehî ji serê rabin, dîsa ehmeqiya wî dertê meydanê. Vêca gelî birana, hinek kes hene hûn gava li cilê wan dinêrin zehf delal in. Li ser û sîma wan dirênin zehf spehî. Lê belê gava du kelîme ji devê wan dertê xeber didin, wî çaxî şexsiyeta wanî ji dil dertê meydanê. Hûn hûn bin evanê ku cilê wan ji dilê wan delaltir û spehîtirê xwe ji wan dûr bigirin.